Ciwan û zarokên min, ez girma gemar im, ya rind û delal. Belê belê, ez a rind im. Hatîme da ku şîretekê li we bikim, da ku xwe bideynê û paşî de axivîn. Werin! Benîşt, nîv saetê piştî xwarinê benîştî bicîn. Lê benîştê bê şekir geleka baş e ji bo nehêlana bersojê. Hîmarkan benîşt gelekê mifadar e. Lê ne hemî benîşt, yê bê şekir û kerestên parêzgar. Lê ji bîr nekin xweştiviyên min, demê hîndiyên mezinan diaxivin, navît benîşt devê we dabî. Kirê te ha, dema tu têr bûy, niha bijde ser cada û kolana. Bikek falka gilêşî da baş. Xwe dirav hevalên min, heta rojeka dî û xelekeka dî. Bay bay.